Çaksaziya Sinêle û Afretan li Etûdê êke ji wan saziyan yên girtî û ragirtiyên jiyê wan ji 18 salî kêmtir lê têne hewandin û dîsan ew jin yên tûşî arîşan dibin di nav civakî de. We seredana me de bo vê çaksaziyê li dîf amara vê rêveberiyê daye destê me 110 jin û 38 sinêle girtî û ragirtî bûn. Da ku pitir kar û çawaniya sîstemê vê saziyê bizanîn, Zekî Salih rêveberê çaksaziyê dê pitir bo me behsê vê ketin. Sinêle û afretan Duhokê li du beşê serekî pêk têt ku beşê sinêle û beşê afretan e. Beşê sinêle pêk têt beşê ragirtiya û beşê girtiya û beşê çavdêriya paşîn e. Her wisa beşê jinan pêk têt beşê girtiya û beşê ragirtiya. Ew kesê sinêle ew nav çaksaziyê de têt wek ragirtî kar tête nav çaksazî de biryara dadwerî Min derwêrê demê tête dadgehkirin çîte beşekê dît bîjne beşê girtiya. Beşê girtiya prosa çaksazî dest pê diket. Yekem prose ku ew kes çîte zivirte qutabxane ka kîş qutabxane ye tête veguhastin bo qutabxane nav çaksaziyê ku qutabxane hey tabiê rêveberiya terbiyê ye û qutabxaneka bileze Li sala wê bi du sala ye. Li demê texerûcî bîtin an demê derkevî çaksaziyê careka yê tirê tête veguhastin bi qutabxanê yê her ew cihê lê ew gereka tê de. Li qutabxanê xilas bîtin me prosa ew ya hey ku rojane werşêt kariyê tên ku fêlî çendîn kar dikin û karê dartaşiyê, karê rism û wêne kêşanê ye, karê dirîngehê ye, karê Helaqiyê ye, her wisa digel werziş ku rojana hey û digel fêlbûn û ewdiya kompûterî ku rojane heye. Me kitêbxane nav çoksaziyê de heye ku rojane spêdê û êvarî ew kesê heza xwendin hebîtin çî kitêbekê wergirîtin û bixwîntin, çi li mektebê bixwîntin, çi bête jûra xwe wê kitêb bixwîntin û xwe hizra xwe zengîn ketin hindek rê ewî diye roşenbîrî ku tu wê kitêbê an tu wê pertokê an tu wê cerîdê de hene ku mezintirîn kar di nav çaksaziyê de mişkîle arîşe bû ew kesê nav çaksaziyê de demê feraq gelek heye di çawa demê xwe pir kete ve lewma jî me muhawele kirê bi hemî şikilan nehêlin hest bi feraxiya demî biketin çi bi rêka dewrata bîn çi bi rêka kitêbxanê bîtin çi bi rêka qutabxanê bîtin. Her wisa me vekolerê derûniyê hene û vekolerê civakiyê hene ku rojane wana û muhadere hene, workshop hene li bo kesê di nav çaksaziyê de. Her wisa her kesekê arîşek hebîtin bi rêka wa vekolera dê tenê gerîne xwarê û arîşa wî ew dîken û dîrase ken û îhtîmale gelek car îtisalê bi aîla wî tête kirin ku çawa wê arîşe bête çareserkirin. Li destpêkî weke em hobo vekulera, li vêrê vekulerek me derûnî û vekulerê civakî her duk me hene. Em bi çavekê însanî seht kirine van van ragirtiya, van dadgehkiriya. Her dadgehkiriyekê tête vêrê li destpêkê li beşê ragîra, piştî beşê ragîra tehwîlî beşê dadgehkiriya dibîtin û piştîngî me beşekî dihê dibijinê beşê çavdîriya paşîne. Li wî beşê çavdîriya paşîne serderiyeke xas malgel hey merem pê ew e. Ku xwe guncînî diye nav civakê. Sîstemê xwendinê çaksaziyê me xwendina me xwendina bi lez e. Me pola sefa astê yekê hey û astê duyê û astê siyê û astê çarê û astê pêncê. Me salek bi du sal e merema me ew e, armanca me ew e ev qutabiya sibahî bi derkevit min fay faydeyê bi gehînte xwe û gehînte miletê xwe. Ev e yek ya duyê jî xwendin xwendina xwendina me nefsî xwendina ji derve ye. Ew ew rînmayê perwerdê firê dikin bo ji derve em li vêrê jî bi cih bi cih tînîn û em çavekê bi rehm li ber xwe dêne van qutabiya sibayê çi ku ew serkêşin siba dê êne nav civakî de lazim e em da sibayê fayde bigehîne miletê xwe. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.